Heft cark têm xwarê ji bejna xwe derket. Pirtûka helbestan a Arda Arşêl bi navê Heft cark têm xwarê ji bejna xwe derket. Pirtûka 88 rûpelî ji weşanê Nûbiharê derketiye. Çîroknivîskar û helbestvan Arda Arşêl li Dêrika Çiyayê Mazî hatiye dinê. Xebatên wî heta niha di kovarên wekî Çirûsk, Henar, We, Asîva, Wenda, Rewşen, Dilop û hin kovarên din de derketine. Pirtûka 12 çîrok, 12 nivîskar, Weşanxana Nayê jî çîrokek wî derketiye. Heta niha wekî ev pirtûk bi navê Deviyê Avê hatiye çapkirin. Heft car kitêm xwarê ji bejna xwe pirtûka wî ya yekem a çapkirî ye. Çarînek ji pirtûkê. Derdawê min bi min diare, xara xewnekî bi min ve radipelike.